Ême em wek Encûmena Niştimanî Kurdî dibînin ji roja gi PYD'ê bûyî desthilat, desthilat ji destê rejîma Beşar girtî çi tawanê xirab û pîs hebe di heqê miletê Kurd dikit menatiqê Kurdî de. Komkujiya a ku gi malbata mal Henan ne a yek ne a ewil e. Komkujî li Amûdê kirin, li Til Xezal kirin, li Kobanê kirin, li Efrînê kirin û ji bilî ku gi ev serkird û Encûmena Niştimanî Kurdî bi tevayî û çalakvan Layîngirê partiya çi kesî gi cudahî li di nav ara û tefkîra wan û PYD'ê de hebe wan digirin. Ji roja gi PYD'ê desthilat xistî destê xwe dije sê rejîmê girtî dijîtiya qediya kurdî dike, dijîtiya Encûmena Niştimanî Kurdî dike, dixwaze çi tiştê bi netewiya kurdî girtî bi miletê kurd jê bibire û berê bide cîkî din û çi tiştê ku gi dikin dikeve xizmeta rejîmê û dikeve xizmeta dijminê kurdan. Me yanî bi rastî ev tiştekî gelekî xerab e, kiryarên çewt û xerab in. Wek kiryarên din ê ku bûn in, di bin desthilata PYD de mixabin gelek lîstê mezin çêbûn in dijî mirovatiyê, dijî însaniyetê û her kesekî ku dijî wan bû tawanbar kirin, hinek komkujiyê, hinek bi zindana, hinek bi derxistinê û sergonkirinê û gelek kiryarê wiha xirab kirine û evaya bi rastî jî divê em tu carî nesekinin û em bîranîna xwe bînin ji ber ku divê tawanbarî bibê û divê mehkemak Bibê di wexta tê de kesê ku ev komkujî kirine ne ew tenê jî û her wiha Til Xezal jî û bûyera Amûdê jî û bûyerê li her derî çêbûnin ê ku girêdayî ne PYD û diyar e û xuyanî ye divê ya PYD ew kesê ku kirine diyar bikin ji xelkê re bibêjin ev in ev kesan in yana jî Desthilata PYD bi temamê xwe tawanbar e û vaya divê bigihê bi dadgehê û dadgehek adil vebê ji bo her yekî zanibê heqê wî ki çi ye. Bi rastî ji dema şoreşa Sûrî dest pê kiriye, dema PYD ket desthilatê bû desthilat di Rojava de her Ti siyaset qebûl nekir û ti şirîkayetî di di Rojava de qebûl nekir bi xwe re heta şirîkatiya birayê xwe yê Kurd em ke weke ENKS'ê weke yanî jiyana siyasî jiyana siyasî qedexe kir li Rojavayê Kurdistan dest bi gelek Komkujî kirin weke yek ji wan çara çarî meha hefta li 2012 de Şêx Henan û du kurê xwe hatin şehîdkirin ser destê wan hatin şehîdkirin ser destê wan û çend komkujiyê din jî diyar diyar niyenin di bin desthilatiya wan de bû weke komkujiya Til Xezal weke a Amûdê weke Kobanê a Kobanê ta ana diyar nebûye kê kuştiye û Çi çi hikûmeta çi hikûmeta desthilatdar be di çi herêmî de ew mesûliyeta komkujiyê dihemilîne bi rastî.